Spas bo pandemiya em bê hemû 5 sal rok kincin heta mezin baran bê Ez tîra nêfhem wa bûm. Ez da ku babê wan bûm. Babê wan ev sîh salî 33 sala hate kuştin. Ev zarokê xwe min bi êxtîm û sêwîtî xweyî dikir û bi rezîlî û rebenî xweyî dikir. Niha ev evî êxsîre babê wî ya î şehîda. Ev cîlan û cîhan in xwe ji ber şeref û namûsa xwe her doker rabû xwe kuşt. Barezan, Berzan, Cîlan, Cîhan. Hevalên min a. Way kezebe min şewitandin. Ay kezebe min pênc sala şewitandin. Wa Cîlan. Wa textûrên min a. Wa keçikurên min a. Wa telwên min a. Wa mala daka xwe bire mîrate. Wa talya keçikurên min xelas kir hawar. Emre 23 sal. Ketim wa bi dar û bira. Dayê dîsa hate li ser welatê zînxana min fermana destê dijmin û xwîn vexwira. Min dayê pîr û kalê me kuştin aqlê dayê dayik û xwişkê me li destê dijmin û neyara nemane bê hawar û gazî û bê mefira. İradeta dayşemê omêda wê bû ke hestîkêt êd meqbera xwe şa bibe û mixabin ew omêdê jê re nehate kirin. Bo hikûmeta Bexda nehêla. Hikûmeta Bexda pîlan danî, bernamicek danî nû van gorê bi kom raka belê ne li astê bejewendiya karî ta Şingarê de bû. Navê min Cîlan e. Cîlan û Recayê Zînxan e.